and freedom in Kurdistan. Ya ba tewaw bibîn û nemînîn ya ebî berew serbixweyî. Ji bajarê Duhokê silav û rêz Kurdistaniyên bi rûmet. Gelê Kurd di van sedsalên borî de gelek meynetî û derd û azar dîtine. Wek berheleskariyek jî li dijî van rewş û ketwarên ku peymana ma Sykes-Picot digel xwe daynin ku her tim di şoreş û berxwedan û serhildanê de bûyne, xwîn û qurbaniyên berdewam dayne ji bo yî qurtalbûn ji beyd û qeytên vê peymannamê da ku roja rizgarbûnê bibîn û bigihine peravê serxwebûnê. Piştî borîna sedsalan bi serkeftinama Sykes-Picot de di van sedsalan de behra Kurdan bû, Zulm û sitemlêkirin bû, her wisa dabeşkirin û belavbûn bû. Dîsan jî vemrandina şoreş û serhildanên wan bû. Her wisa kuştin û birîn û bêserûşînkirin behra gelê Kurd bûn. Raveguhastina bi zora milê û kavilkirina gund û bajarên wan bû. Bi behra gelê Kurd peyrawkirina siyasetên bi erebkirin û tirkkirin û şîekirin û enfalkirin û kêmiyabarankirin bû. Hewla nehêlana ziman û keltûr û nasname û Morka kurdbûnê bû. Dîsan jî herfandina kesatiya mirovê kurd bi şêweyekê madî û manewî di van sedsalên borî de diyara ya berdewam bû. Lewra îro çendîn pirs têne pêş, em dê di vê dîbeytê de li jêr navê Kurdistaneka serbexwe piştî sedsalên rêkeftinama Sykes-Picot arasteyî mêvanên dîbeytê keyn ku ew jî berêzan Diktor Hewar Nêrwey, mamostayê zankoyê û herwisa Diktore Viyan Suleyman, çalakvan û nivêser, dîsan jî Doktor Omer Fazil ku ev şev ew jî digel me de beşdar bûytin. Dîsan ji bîr nekin jî li vêrê me mêvandariyeka komeka genc û çalakvanan kiriye ku ew jî bi nerîn û pirsên xwe dikarin hin pirsan arastey mêvanên dîbeytê bikin. Ez bi xêrhatina hemiyan dikem. Li destpêkê ez dixwazim amajê bi boçûneka kanalê BBC bikim ku dibêjîtin Peymannama Sykes-Picot ji dera nehametî û derdeseriyên gelên Rojhilata Navîne bi giştî. Ev e weke dîdevanek ji aliyê serekiyê vê peymannamê ku danpêdanê bi şaşiyeke dîrokî diketin. Ez dixwazim nerîna we her sêkan li ser vê boçûna kenalê BBC'ê Brîtanî wergirim beşkerema xwe gerim bikarim bi kurtî paşî em ê derbazî pirsên din yên dîbeytê bîn eger ji te dest pê bikeyin Doktor Hewar fermo. Belê. Helbet bi temamî ez di gel vê boçûnê me ew raporta BBC îne xwarê bi serahet. Yanî sedsaliya mêjûa hereka siyasî ya bizava Kurdî serastê çar parçe di Kurdistanê bi taybet ew deverê di ku dibêjinê rêkkeftina Sykes-Picot ku hewl da parçe biketin. Yanî pitir ji 80 û tiştek şoreşê dirust bûn yê di biçîk û yê di mezin bi mixabinî ve ev hemî şoreşe ke bi sedan hezar qurbanî dayne û herwesa cînosayd heta exir qonaxa em ê berê xwe bidine salet 80 wê ve enfala bi taybet başûrê Kurdistanê ekîd e ev nehamiyetê hemî bi boçûna min li gor ser esasê binemayê di van rêkeftina yê hatîne di wicûdê de ji ber wê yekê eger bi diristahî xwesteka van gelên gelên Rojhilata Navarast bi taybet Kurdan nehête cêbecêkirin, ev nehametiye dê her berdewam bîtin anku ev qeyrane dê her berdewam bin ji ber wê yekê daxwaza me hemiye ew e bi rastî çawan ke bi bîsî tête serxetî wek bi biçûna weke bi çavekê însanî berê xwe dide bila bibîte çavekê siyasî jî bi cidî ev kenale çunke kenaleke resmiyê hikûmeta Brîtanya ye bi diristî zextê ser hikûmeta Brîtanya dirust biketin ji bo ku xwesteka gelê Kurd li başûrê Kurdistan serasê çar parçeyê Kurdistanê her wisa cêbecê bibe. Têwate bi dîtina te yanî nerîna kanalê BBC ya dirust e, ev derdoserî û mehanetiyên Rojhilata Navîn ji encamê verkeftinê ne. Belê, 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 şikê danîne. Doktor Evyan dixwazî nerîna te jî bizanî ser vê boçûnê. Raveyeka zor ciwan û babetiyane ye bo kirî bi heqîqet ji ber hindê ku avakirina çendîn welata li ser esasê berjewendeka taybet ya zilhêzan yan kolonyalîstî ku bi tenê layenê aborî û layenê darayî tê de hatibû destnîşankirin bêyî ku hîç xwîndinek bo pêkhata yan bêjîn binyata komelayetiya. xelkê wê navçeyê hebit bêyî ku hîç şirovekirin û şîkariyek bo kardanewa wê teqsîmata ew dikin hebit tenha û tenha bo berjewendiyeka taybet ya zilhêza digel hindek bikerên bêjîn herêmiyên wî dexmî ku bi tenê bilindkirina nasnama neteweyî ya hindek netewa li ser neteweyeka dîtir bû, belê bû eger ku ev karesatê tenê û bi taybetî ji ku zerermendê mezin û yê êkê qurbanî dayî ku Kurdên Kurdistanê bûyne, her çar parçeyên Kurdistanê bûyne, ev encamê wê çendê bû ku ku bi dûma ku bi xweşhalî ve dûmahîk hatiye. Belê. Doktor Fazil ez lêborîn dixwazim diyar li destpêkê min şaşî di navê te de gotî. Tu jî hevray digel van her du berêzan yan jî te boçûneka cudatir heye? Ez ta ku radeyekê bi çavekî din ji berê xwe diba babetî. Yanî babet çi bî xwe dîtina min Brîtanya û Fransa her duka diviya rêka rêkeka dî digel qenatê Swêsê bo bazirganiya Hindistanê digel Ewropa çêkin. Yanî babet girêdayî wê rêkê bûye. Ew rêke ji Basra Em bijîn tiştê Hindistanê wî jêrî rojhilatê jêriya Asyayê dê êne Basra li Basra dê bi şemendefirê berew Eskenderûna û berew welatê Derya Navîn û Ewropa çin. Yanî çêkirina rêkekê bû pitir. Ev ce Kurdistan hemî ber neketiye ber Sykes Pîko. Ha li wêrê ez piçekê cuda me digel biradere. Yanî Wîlayeta Mûsil digel şerîteka jêriya Kurdistanê berî babetî ket ku biye parçek ji mewzûyî. Bes tiştê tiştê ku em pê dive li ser rawestîn bi rastî lazim em berê xwe dîne aliyê wê yê xuyanî. Yanî ev e ev e em bêjin ev ê babet babetî û yê yê xoyî. Babetî ev e evan e dewletên mezin divên berjewendiyê xwe çêkin, vê rêkên bazirganî bi xwe çêkin, vên vên heta dimayê. Doktor Bes me me jî ev bûye yanî ev em çi bûyne hingê? Kanalê BBC ku dibêjîtin ev nehametiyên Rojhilata Navîn ji encamê verekeftinama Sykes Picot ne. Pirsa me li vê ev e yanî tu jî hevray digel vê boçûna BBC? Ez nexêr ez sed gel nînim ta ku 50 sedê belkî bes û ekîdî canibê dî em xwe sebebîn parçeyekê wê em sebebîn. Me hingê yekgirt me yekgirtineka neteweyî nebû, me hêzeka wesa nebû ku ew jî bi xwe dewletekê çêkit û çukî xerîte xerîte ser hêzê hatin avakirinê. Piştî hingê dê Sîver êt û dê Lozan êt dê bo me diyar bit ke eger ew ê li ser erdî hêz hey ewî xerîtaya çêkirî. Brîtanya û Fransa dewr tê de hebû bes dewrekê diyê serekî hêzêt navxweyî û hêzêt meydanî jî gêra. Êk ji wan e Tirkiye mesela ev xerîta vê gavê Tirkiye xwe xerîta Sîver nebûye. Ev xerîta hanê Mustafa Kemal Ataturkî û digel leşkerê mayî yê Tirkiye yê dewleta Osmanî ewan ev xerîte çêkir. Baş. Doktor Hawar dîtina te yanî ev e boçûna kanalê BBC bû. Tu tê barê de ku niha hikûmeta Brîtanya bi xwe jî heman boçûn heye û dixwazîtin wan şaşiyên ku kirîn dîsa ve çavlêxişandinekê biketin bijîn Rojhilata Navîn giştî yanî bi çavekê dî bere xwe de tê yan jî hêşta sor e li ser vê rekeftinê. Belê helbet pirsa te ya yekê ya yekê kek Mesûd yanî boçûnek bû ser kanalê BBC bûye. Boçûna me jî ew bûye. Bes eke wek şiroveyeke şexsî ez bidem ser mesela Sykes Picot. Sykes Picot sê tevî sê xalem bi serahet xelkê me baş tê bigihît. Êk di 12 feqirêt rêkeftina Sykes Picot de çi erdo behsê hindê nekiriye ku sed salêt wê Di dîmohî ketin hîç ya vekiriye ve êk ya duyê di van 12 feqara de ev bed behs yek kelîme ji behsê Kurda nehatiye kirin hîç û her wesa ser binemayê rêkkeftina Sykes Picot xerîtê nûkeyê Rojhilata Naverast nehatiye dirust kirin. Yanî tebê teve wazih bîtin em. An ku em şên bêjîn darhavêt rêkkeftina Sykes Picot teqrîben sê qonaxa derbas dibîtin. Sê qonaxê tê me ê tey. An ku xerîtê Siyasiyê Rojhilata Naverastê nûke bi taybet navenda Rojhilata Naverast ku Iraq û Sûriye û Tirkiye û Îran û ev devere ne bi taybet deverê di Levant bêjinê Sûriye heta çi dibû Îsraîlê di wan sê qonaxa de qonaxa yekê berî Sykes Picot rêkeftinek hebû di navbera McMahon û Melik Husênî gotinê rêkeftina protokola Şamê di nav di navbera va herduka de evane name lê goriyan ke belê Brîtanya daxwaz li Melik Husên kiribû anku reîs eşîretê Ereba kiribû ke harîkariya Brîtanya bikin li dijî Osmaniya û berobajiya wê Brîtanî jî piştî şerî xilas bibîtin dewletê Erebî dirust biketin çi ya êgirtî bi çi ya parçe parçe bît ev ê yek. Belam piştî rêkeftina Sykes Picot ek bihên berê xwe bideynê heta Lozanê sê çar rêkeftinê cuda jî ya Menderes bigire ya Sîverê bigire. ya Lozanê bigire ku xerîte teqrîben ya navenda Rojhilata Naverast di rêkeftina Lozan de bi dîmahîk têtin. Belam dîsan bo mesela Sûriyê, bo mesela Urdunê, bo mesela Lubnanê di şerê duyê cîhanî de ev dîsan ev dewlete bûne serbixwe ango qonaxa duyê qonaxa duyê dest pê bû. Qonaxa duyê qurbaniyên vê rêkeftinê. Belê. Boçî Iraq û Sûriye û Tirkiye nebûne beşek ji Kurdistanê? Boçî Kurdistan hate beşkirin? Ez dême ser vê mijarê. Yanî xerîteyê Rojhilata Naverast di sê qonaxa de. Qonaxa duyê şerê duyê cîhanê bûye. Qonaxa sê serdemê mustemre dîmahîk têtin Rojhilata Naverast de. Bi taybet welatê di Kendavê di gundê salê di hefteya de. Bo mesela ku Kurd boçî bûne qurbanî? Bi boçûna min Kurd ne tenê bo cara êkê ye belku bi taybet di konferansa Sîverê konferansa Lozanê bûne qurbanî. Li konferansa ya Yelta sala 1945 ser 46 ê Komara Kurdistanê bû qurbanî. Bûna hevpeymanan Kurda nezanî hevpeymanên hêz xwe xwe bijêrin yan lawaziya Kurda bû netêgehiştina Kurda bû. Uca eger mecalê bide em kek Mesûd ku serdemê fetra Sykes Pêkot heta Lozan em ê berê xwe bidene ku fetreka zêrîn be wekî nûke. Çawa nûke fetreka zêrîn e bo me bo Kurda Başûrê Kurdistanê wî serdemî de jî fetreka zêrîn bûye. Belam bo mixabinî ve Serkirdayetiya siyasî ya Kurdî di wî serdemî de, bi taybet salê 1919, 20, 21 de hat bi parçekirin di du tewerê cuda de. Yek, serkirdayetiya di gotinê ku Kurdistan bûyîte dewleteke serbixwe jêr binemala Bedirxaniyan, serkirdayetiya ku digot debît em bin alayê Osmaniya de bîn, me herêmeke taybet bela bin alema çi alayê Osmaniya de bîn ew jî binemala Nehriya anku binemala Qadiriya Îslamî bûyîne. Ji ber wê yekê ev her du binemala bi tundî dijayetiya êkûdû dikirin. Ji ber wê yekê Kurd neşiyan gotareka êkgirtî hebît an jî an jî temsîla Kurda bihête kirin di konferansa bo nimûne ya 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 Sîverê de her çend hebû Şerîf Paşa ji bo belam neşiya temsîleka cidî bike an kesek guhê xwe nedare. Heta nûnerê Brîtanya di vê konferansê gote Şerîf Paşa tu nûnerê te kê dikey? Here Kurda kesî haşteyî ne ku tu dijî. Çunke çend sal çend sala nûnerê Osmaniya bûya li Swêdê her ne Kurdistan gelek deverê di Kurdistanê her nedît bû ji bo nimûne. Doktor dê demê zêdetirê deyne te. Doktor Evyan yanî Piştî borîna sed salên nehametî û derdeseriyan bi taybetî ji encamê verekeftinê bo gelê Kurd. Niha piştî borîna vî demê dirêj aya wekî diktorî gotî delîveka zênîn li pêş dema serxwebûna Kurdistanê hatiye? Kak diktorî gelek ciwan bi şirove kir. Bi rastî ev e piştî borîna sed sala careka dî ew delîva zêrîn ya bo Kurda tê ve. Êkê ji wan kurtiyên, kêmasiyên ku di wî serdemî de Me neşiyatî em îstîfadê jê bikîn. Sala dirust salê 1900 û bêjîn şazdeh heta bîst û yekê de dirustbûna van dewleta de bi taybetî dewleta Iraqê ew bû ku navxrêz ê navmaliya kurdî êk dest nebû, êk rêz nebû. Bi heqîqet û serkirdayetiya siyasiya kurdî di wî demî de Neşiyat ciwan ewê yariyê biket ewa ku pêdivî bot wî wextî de berjewendiyê di Kurda biparastiba. Digel bişiyatiba hewsengiyekê bêxite wan taya û bizanit kîşta zêdetir di berjewendiya Kurdî de ye yan bêhna xwe fireh biketit. Yanî di wê hilbijartina çirkesatê de bo danana Şêx Mehmûdê Hefîd hilbijartineka xelet bû ew deme. Vê gavkê dîsan ew derfeteya bû me têt. Belê. Vê gavkê eger em berê xwe bidînê aya dem hatiye eger em berê xwe bidînê û duristî şirove bikîn me gelek miqewimat me yê teyn ji wana ezmûneka gelek ciwan ya demokrasî ku gelek girîng e ev e ser Rojhilata Navîn ya taqane ye me ya pêşkeft me ya pêşkêşî dinyayê hemiya kirî. Pêkvejiyan Herêma Kurdistanê de ya hey, azadî ya hey, aştî ya hey, lêbûrdeyî ya hey. Ev wekû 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 binyadekê komelayetî ku tu di Rojhilata Navîn de gelek bi zehmet vê di nav xelkekê dîtir de bibînî. Pêkhata mirovê Kurd ku binemayê di vê dîtina Kurdistanî ya mirovê Kurdistanî taybetî bo serdemê şoreşa Eylûl li zivrite ve dibite binemayekî roşenbîrî ku ji wî demî were di nav miletê di nav miletê di Kurdistanê de belav bûyn ev e di nav hîç neteweyekî dîtir de nîne. Netewê dîtir etnosenter in, zêdetir xweperest in ew netewên dewrûber. Belê eva henê di nav Kurdistanê ev e wekû binyadê komelayetî. Ji layanê aborî ve belê. Derfeteka başa hey weberhênaniya tête kirin ta radeyekê îstratîciya ta avakirina jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê geleka baş e. Ji bilî hindê ji de ev e mawê 25 sala ye bi taybetî cenabê Serok Barzanî yê karê serbexwebûnê diket, yê li ser vî babetî şûl diket. Em çên bêjîn dema ragihandina dewleta Kurdî ye. Dema çûn berev ragihandinê ye. Divêt em lezê nekîn, divêt em pêngav pêngav biçîn û divêt em berê xwe bidînê û di wextê lehzê de çawa nekê Federaliyeta Herêma Kurdistanê çirkesateka mêjûyî bî û me kire dîfaktoyek bi heman şêwe ev vê gavkê ji çavê me li wê derfetê bit û di wê deqîqê de belê referandom bête kirinê, ji layenê yasayî bête qebûlkirinê hemî pêk çunku heqîqet ewa vêrê giring ev e ku me bi tenê em dişên wekû Herêma Kurdistanê em piştevaniya nêvdewletî bi dest xwe ve bînîn. Baş, paş dê vegerîn ser piştevaniya nêvdewletî jî. Doktor Fazil, ev her du egerên Doktor Evyanê û Doktor Hewar behs kirîn, yanî ev bi tenê eger bûn ku heta niha Kurd negehiştine mafên xwe yanî ji bilî vana jî hindek rêkkeftinên dî yên bo nimûne welatên Tirkiye, welatên deverê digel welatên Brîtanya û Rûsya û egerên dî hene. Herdem herdem tu lazim e tu hizir bikî ku kiyanatê dewrûberê te ewan ji hêvî û armanc û plan û armancê xwe yê heyîn ku ew ji li ser wê hêza xwe dabeş dikin û û şerî jî îhtîmala bo dikin. Ev e tiştekê suriştî ye li hemî dinyayê heyî. Bes demî tu li wê rê em fakterê navxweyî ez ê careka dî tekîdê ser kim. Em fakterê navxweyî berî Peymana em bijîn Sykes Picot ya ya ku nihênî hatiye çêkirinê û piştî ya Sîver û Lozanjik ku ev aşkira hatine kirinê ku ewana Rojhilata Navîn bi rastî dabeş kir her dukê duyê ne ya ewilî. Ya ewilî peymaneka ya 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 nihênî bû Rûsya yanî em bijîn wekû wextê wextê Belşevîk hatine ser desthilatê ew Rûsya belav kirin ew ew peymane. Hîngê Ebselamê duê Ebselamê Barzanî sala çardê hatibû sêdara danê. Yanî şexsiyekê devera Behedîna yê yê ku îhtîmal ser hatiba kirinê nemabû. Ew ew êdî ew serwerekê siyasî li deverê nemabû. Me li devera Silêmaniyê Şêx Mehmûd hebî. Şêx Mehmûd digel digel pitir digel Seîd Şêx Seîd jî bavê wî digel Tirka bû pitir. Û eger tu guh xwe dê strana Kawîs Axayî gelek rohn dibêje, dibêje tu dibêje hawara hawara Tirka dûr e Kurd xayîn in. Yanî mana wê Şêx Mehmûd heta dûmahiyê jî bo Tirkayê çû şerê şerê bi xwe li Besra jî şerê Îngilîziyê kirî, dijî Îngilîzayê kirî. Îbrahîm Paşa li Anadolê, Îbrahîm yek şexsiyatê mezin bî, ew jî berî vê yanî vî wextî Em bijîn nema, egerçî ewî 40 hezar çekdar hebûn, yanî şexsiyekê gelek muhîm bû li deverê. Digel îhtîramê mala Bedirxaniya wî wextî maleka bîrokrat û aristokrat jî çêbûn, êdî pitir berew roşenbîriyê çûbûn. Wê henê wê henê Sureyya ye, wê henê Miqdad e, wê henê Ebdurrizaq e, wê henê Celadet e, wê henê Kamîran e. Hemî berew roşenbîriyê çûbûn, êdî êdî siyasetê de bi rastî ew dewrê ew dewrê karîgerê meydanî nemabû. Baş. Mana wê Diktoran belî bibeyne hind ji mêvanan de ew jî beşdar bin gel me de. Ji kerema xwe eger yek ji we bixwaztin pirsek ya rastey yek ji mêvanan jî her sê mêvana biketin. Belê, fermûn. Fermûn. Bes xwe bidin Yasin destpêkê. Jêgir. Belê. Pisyar bo Doktor Fazil Emarî. Doktorî amaje bi hindêka gotî berî sed sala dema rekeftinama sêkê zbî karêdan gelek ji xeletiyê me ku meng ê girtina netewetî nebû heta ku em ketine wê Şaşiya ku em ketîn. Erê doktor piştî wan sedsala me mifa dîtiye vê gavê ew ê girtina netewetî heye bo ew wextê serbexwebûnan heman eqliyet û heman heman pirsgirêkê cara me may neve. Pisyar bo cenabê te. Spas. Doktor bersivayî bide paş em diçin yek ji mêvan dî wergirîn. Helbet min min ji ber çi giringî da wî babetî? Yanî min giringî da mêjoyê da ku em bizanîn ku ev roka jî em ê nefsî wan xeletiya dubare dikîn. Me vê gavê hêza heyî, me senterê hêzê heyî, me pêşmergeyekî qehremanê heyî yê durindetirîn şerî dikit, me hevbendiyê hevbendiyê nêvdewletî vê gavê vê gavê yanî yê li gopî dikit gel Herêma Kurdistanê. Îhtîmala vê gavê senterê senterê dîtin û çavê dinyayê hemiyê Herêma Kurdistanê ye bo şikandina DAIŞ'ê mesela wekû nimûne. Bes em bi xwe berê xwe dê dîse di navxweya Herêma Kurdistanê de dîse pirt û belaviya çêbe, dîse senterê pirt û belavê çêdibin û Baş e doktor vêre yanî pirsyar yanî ev pirt û belaviya Kurda çi tête nav delîveka zerîn wekî doktorê amaje pê kirî yanî boçî Kurd hinde. Bêjîn kêmterxan bin li hember van delîvên dîrokî ku ji dest bidin. Girêdayî komeka fakteran e, xwe tu neşê pê gotinê bi rastî ev ê bêjî. Girêdarî fakterê civakî ye, bo nimûne heta nuha fakterê civakî. Destên derekî di nav vî babetî de hene? Komeka tişta destê derekî di nav de. Ez destê derekî siruştî dizanim. Tu zanî ji ber çi? Çunkî her hêzeka deverî, her hêzeka herêmkî eva deverê mafê wê ye ku bi xwe maytêkirina bikit, bi xwe pîlana bigêrit, bi xwe proja deynit û projêt Projê dijî xwe ji hilweşînit. Ez vê bi mafê wan zanim. Bes lazim em ji hin zîrek bîn, em e ji projê xwe yê neteweyî hebit, em ser şol bikîn. Muşkîle, muşkîla li vêrê yanî. Belê. Fermo. Zam Niyasîn bênevêt. Belê, navê xwe bêje. Ser Cihan Kuremarkî, rojnamevan. Belê, belê, kerem. Belê. Pisyara min zêdetir bû Doktor Viyan Silêman e. Bes eger makî nêzikî devê xwe bikey. Belê. Aya eger çi bûn heta nûke ev sedsaliya Sykes-Picot ya berdewam ya berdewam e û çi rê û çi zemanat hene ku ev sedsaliya Sykes-Picot ya berdewam nebît zêdetir. Dîsa çeqediyê pisyarê dibêjîtin erê çi sîstem çi bername me hene ku sibahî ev derbazî pitiriya berdewam nebit ev sedsaliya Sykes-Picot. Boçî Kurdistan teqsîm bû? Boçî Kurd li wî astî nebûn ku berî 90 sala, berî 80 sala, berî 50 sala ji nav biben evê rêkeftinê. Erê doza me negehiştiye dewletit Ewropî, me em ê girtî nebîne eger çi bûn berabtir. Belê, spas. Belê doktora fermo. Belê, bi rastî me her her du hevala jî digel min bi xwe bi xwe jî me amaje dayê ku dirustbûna Sykes-Picot zêdetir berjewendiyeka aborî bû. Wekî kak Doktor Fazilî zêdetir ji amaje dayê, zêdetir çêkirina rêkekê bû bo bazirganîkirinê bi heqîqet û parastina berjewendiya zilhêza bû. Bêguman di vê rê de ew fakterêt herêmî dewrê xwe dîtin. Taybetî ew muaheda pêştir te behs kirî digel Melek Hisênî ku hatiye girêdanê, digel digel Turka dîsan du mahîkê de ku piştî hîngê ku ev her du netewê tenê Ew zêdetir rêkxistî bûn ji miletê Kurd. Heta nivêserek ji nivêsera dibêjin xetayê Şêx Mehmûdê Hefîd ew bû ku sed sala texîrtir hate dinyayê. Kewate rêkeftinnama Sykes-Picot ji ne bi tenê rêkeftinnameyek bî hema di lehzeyekê de hate dariştinê û hate cêbecêkirin. Nexêr, planeka pêşwextî bû. Heta tenanet mawê du sala de. Baş e doktora her girêdayî pisyara cîhanê yanî hûn nabînin ku jimara sed weke kartêkirineka saykolojî tê bikarînan. Yanî gelek miletan serxwebûna xwe di van sed salê borî de ragihand. Yanî boçî Kurd xwe li derbasbûna sed sala bigirîtin. Gelek welata xwe negirt. Mesela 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 ne xwe girtina ser sed sala ye ku îleh sed sal derbas bibin şinîka Kurd serxwebûnê bi dest xwe vebînin. Mesele sal nîne. Mesele ev ye ku Kurda ji çendîn şoreş kirîne berdewam giyanê berxwedanê hebîye, berdewam şoreşa kirî ku serxwebûna xwe bi dest xwe ve bîne. Belê ew welatên Kurd hatine qifilkirin heqîqet. Çar wextê hatiye parçekirin di navbeyna çar welata de her çar welat berjewendiyê xwe diparastin û her çar welat êk xala hawbeş hebî ku Kurd nebine çi tişt û ev ê tenê li ser esasekê etnî hatibîne dirustkirin. Yanî her êk ji wana li Tirkiya netewa Tirk baladest e, li Iraqê netewa Ereb baladest e, li Îranê netewa Fars baladest bûye. Li li ser esasekê qewmî wextê ev miletê tenê, ev dewletê te hatîne dirustkirin, Deng bo çi miletê dîtir nehêlatin? Bo çi netewê dîtir nehêlatin? Tenê netewa Kurd jî nebûye di vê rê de. Eger bêyîn berê xwe bidîne Ermeniya jî ku çawa hatine qirkirin bi rêk destê Tirka. Ev e jî her heman haletekî Kurda bî bes Kurd wekû giyanekî berxwedanê beraptir ne rawistiyaye û berdewamî daye. Nûke derfet ya hatî, nûke nûke me bivêt me nevêt gorankarî dê çêbit. Ev zirûfê bi ser de hatîn. Ku di Iraq di esl de wicûd nemaye di waqi'ê de, Iraq ya parçe parçe bî, Sûriya ew jî ka parçe bûy. Baş doktora. Kewate ev e waqi'ekê çespandî ji encamê pêkdadana kultûrî bi re'ya min zêdetir ya di navbeyna van netewa de çêbî. Çunku li ser esasê şengisteyekê dirust ev dewlete nehatîne avakirin ku hevbendiyek evan hevwelatiya pêk ve girê bidit. Baş e, baş doktora. Ez ê demê zêdetir dema te. Belê. Bibore Mesûd. Belê. Bibore. Ez kerema xwe dixwazîn yanî hin demî bidin hevkarên hevalên we jî. Temam kem pisyara. Belê bes kurtî eger tu bişeyî. Belê belê. Rê û sîstem û bernamê me çi ye? Em nehêlîn derbas bibîtin. Piştevanê serkirdayetiya siyasiya xwe bîn, berev referandomê biçîn û pêngavê baştir bavên. Spas. Belê Doktor Hewar yanî boçî her dema behsê ragihandina dewleteke kurdî têtin welatên dirawsê weke hereşe û gef û metirsî li ser asayîşa welatê xwe dibînin? Belê. Ew xwe bi komeka faktera ve girêdaye. Belam faktera here serekî mesela cografya siyasî ya herêmê ye. Çunke Kurdistanî hatiye dabeşkirin, ji ber wê yekê hebûna dewleteke serbixwe li her parçeyekê bîtin, dewletê didanin arêşeyeke xetereke cidî ji bo emna qewmî ya xwe. Yanî ev zor muhîm e ev mewzûe cografya siyasî. Belam ka Kurd çi bihête kirin ku vê vê pirsê li hember van dewleta teqrîben lawaz biket anku piştrastiyekê bidete van dewleta ke hebûna dewleteke serbixwe ya wekî Başûrê Kurdistanê ku nabîte pirsgirêkeke esasî ya giring a emneqamiya bi nimûne ya Tirkiya. Yan eger em nimûnê Tirkiya bi nimûne bi kar bînin, siyaseta Tirkiya ya salê ya salê 1991 heta 2003 û 2003 heta nûke du fetre dabeş bikeyn, 91 heta 2003 ebed çi mecal tê de nebû. Te pisyara her siyasetmedarekê Tirkiya bi te gote hîç mecal tê de nebû. Mesela statûyeke serbixwe ya Başûrê Kurdistanê. Bes ev rûkeke min berê xwe bideynê şekê zor îhtiyadî ye alayê Kurdistanê. Li qesra Şanka tête ya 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 Erdogan tête bilind kirin. Belê belê pêşa çend heftiyekan wezîrê xaricî wezîrê derve Îranê ragihand ku eger dewleteke Kurdî bête ragihandin Îsraîleke diya pêz dirust bîtin. Belê. Yanî hêşta welatên cîran welatên hevsê yanî hêşta metirsiya peydabûna vê dewletê dikin. Kak Doktor Fazilê tiştekî gelek can got ke şik tê de nîne li hember destekê derekî Tiştekî zor siruştî ye di siyasetê de ku her tim ev dewletê derekî ku divên destê xwe dirêj bikine navxweyê Herêma Kurdistanê de ew dibînin tiştekî zor ehtî ev siyasetkirin e. Anku di siyasetê de me çi zemanet nînin di astê nêv dewlet de hîç. Debî tu jî hewla bide, hewla bizava bidey. Anku ya li hemiya giringtir serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê ka çend şiyayne amrazê siyasî dirust bikin. Ev amrazê siyasî ku bibine Wesîleyeka geleka giring e ji bo ji bo mesela serbixweya Herêma Kurdistanê, ji bo peydakirina statuyeka serbixweya Herêma Kurdistanê. Eger rêkê bideye min, hindek nimûne ez bêjim. Yanî piştî şerê duyê cîhanê bo nimûne, me 14 dewlet hebûn dinyayê de, ne dewlet bûn, de facto bûn. Wekî Herêma Kurdistanê bûn. Bes evrike ji wan 14, evrike 13 bûne dewletê serbixwe. Bes Tîbet ya maye. Tîbet ku nûke tabi'ê Sînê ye. Eger ev şêwazê hosa yê yê de facto ya hikûmeta herêmê noto êkê heta nûke berdewam bihebîtin hêdî hêdî belam bi şertekê bi şertekê gotareka ê girtî ya baş hebîtin ne şerte ji hemî belam ew ekterêt esasî yê serekî bi taybet wekî êketî û partiyê pêk ve kar bikin bi serahet em dişên bêjin ku ev de facto ya nûke hey dê kevte di qînaxeka serweriyeka ya ya yasa ya qanûniya nêvdewletî dibêjinê nûke herêma Kurdistanê Siyada xwe ya hey. Belam siyade çi ye? Du newê siyada me de. Siyada navxweyî me ya hey û siyada derekî. Siyada navxweyî me ya hey me ya dest xwe ve înay, serkirdayetiya siyasî Herêma Kurdistanê dest xwe ve înay. Çawa? Di proje di destûrê Iraqê de madde 107 117 hatiye çespandin. Taybetmendiya Herêma Kurdistanê. Ev e statuyek ya daye Herêma Kurdistanê wek siyade. Belam ya li hemiya giringtir ku nûke serkirdayetiya siyasî hewlê de dest xwe ve bînîtin, Bijne siyada derekî ku dibîte qanûn e wekî qanûna nêvdewletî herêmê qebîl bike wek dewletek serbixwe. Belam ev e jî mekanîzmê cidayê te ku giringtirîn mekanîzma wê jî mesela referandûm e ku ev referandûme jî du qonaxê wê te, du mekanîzmê te ew jî çi ye? Siyasî ye û yasayî ye ku em dê hewl deyn vê şirove bikin. Doktor Fazil eger em behsê navxwe Herêma Kurdistanê bikeyn ta çend navmala kurdî ya amade ye sûd û mifayê ji vê delîva dîrokî bibînîtin? Kekê me Soda me sê çar car sohbeta hanê kir. Yani hem mêjûyê wî wextî wextê Sykes Picot û Sîver û Lozan çêbî û evroke ji ku em Eger em zêdetirê behsê niha bikeyn yanî van Her her du wek yek in. Belê. Hîngê berê xwe de ez bo te hinde nimûneyekî înim da tu zanî her du wek yek in. Evroke ji ku li Herêma Kurdistanê komeka hêzê Kurdistanî divên her Bexda pêz bêxin û berew sent berew senterî senterî çin. Verê tu boçî dixwazî behsê berê bikey cewazê we digel vî demî bike yanî tu yê rejbînî dîsa dubarekirina wan Çunki eqliyeta Kurdan hatiye guherînê. Birahîm Paşa wextê Îttîhad û Tereqqî hatî dîse şer kirin dewleta Osmanî şer kirin da ku xelîfeyê parêzit û Stenbolê parêzit. Şêx Mehmûd çû Şuêb û çû Basra şer kirin da da senterê Stenbolê parêzit. Negot ez. Silêmaniyê parêzim, Kurdistanê parêzim ewa dî. Brahîm Paşayî jî eyn wan e got negot ez Diyarbekirê parêzim heta dûmayê. Evroke ji ewan dîsa Stenbol parast û pês tê xist. Nefsî vê gavê, nefsî wê tecrîbê em ê noke dîsa Bexda pês tê xîn, em ê dîsa Bexda ava dikîn, Bexda hilweşayî yan nemayî em ê careka dî ava dikîn ev e. Eva henê nefsî eqliyetê ye. Lazim e tu evê evê ev Doktor mamosta te em kî ne yanî em hemî kurd yan jî hindek layenên siyasî ne? Xwe nas dikin. Belê. Tu dikarî yanî hindek ji berbestan destnîşan bikî kevna dirêka serxwebûnê de. Evê Iraqçiyatiyê dikin xwe nas dikin hewce nîne. Baş doktor eger lanî jî nebêje yanî tu dikarî hindek ji berbestan destnîşan kî evê kevna dirêya serxwebûna Kurdistanê de. Êk ji wan ev e kurd ne yek ne yek dil in. Yanî vê gavê hêzê di Herêma Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê ka çi navî lê bikî ne muşkîle ye. Bes hêzê me yê siyasî li vê rê hemî êk dil nînin. Mana wê wextê êk dil nebin ma êk dê dewletê ragehîn kî dê bêjit wala min dewlet nevêt Bexda paytextê min e. Êke dî dê bêjit wala nizanim hevalê min dê li filan dirê aciz bin. Mexsed pê em bi xwe vê gavê me êk biryar nîne ku em dewletê ragehîn. Nexwe nexwe hemiyê tu bêjî hemiya ji armanca we çi ye wala me dewlet divêt pa tu wîn boş naragehînin. Wala hêjta zû ye hêcet in yanî mewzûyê hêcetî ye. Zû ye wextê abora me nizanim çawa ne nizanim siyasî ve alê siyasî ve Brîtanya ne razî ye Fransa ne razî meşhûr e bi xelkê ye. Yanî wextê hatî ku êdî Kurd xilas yanî eger ev delî ve nebit lazim e êdî zemanê dewleta neteweyî berew nemanê ye. Baş. Em ê bi dumahîkê tên zemanê dewleta neteweyî berew nemanê. Ez gel doktorî nînim eger mecalê bide ye min. Belê. Bes kurtî ez dixwazim yanî derî vê bidime van mêvanên dî jê tirîn tiştî. Doktor ev xwe rast e ez digel te me bes beşekê wê beşekê wê giring ez gel cenabê te nînim ji ber çi? Çunke siyaseta wê serdemê ya di navbera dewleta de evroke bi temamî berobajiya wê ye bi temamî berobajiya çawan? Evroke desthilatdariya dewletan ya li jêr çavdêriyê ya li jêr çavdêriya bi taybet eger em berê xwe bidin jêr qutabxana îdealîzmê de Neteweyê Yekgirtî, Munazimatê Nêvdewletî me yê tey ku ew bi temamî rexnê tund araseyê dewleta dikin û dewlet jî pêdaçûnewê di siyaseta xwe de dikin. Belam wî serdemê de me me munazimeyek nebûye munazimeka nêvdewletî. Bo cara yekê munazimeyeka nêvdewletî dirust bibîtin sala 1920 de bi Ezbul Umem digotinê. Bo cara yekê bûye. Ji ber wê yekê Sykes-Picot ke hatiye dirustkirin çi kes nebûye çi munazimeyek nebûye ku bi rastî rexna tund bigirtin ku pêdaçûnewa siyaseta xwe de. Belam ev rûke rexnê tund têne araseyê gelê hember Bes eger bikarin çerema xwe yanî kurtî bîtin em dixwazîn delîvê bideyne van mêvanan jî belê. Bila doktora jî Dewlet kes bo me nayê dewleta çêkir. Ez ê bo te nimûna dewlet erebî çêkim ew ê di me behsê Sîverê kirî û teqsîma wê. Ji ber çi de wan dewleta çêkin? Çukî çukî Şerîf Hisên Şerîfê Mekehê digel Îngilîza tensîq kir gotê em dê dewleta Osmanî hilweşînîn bes wîn dê beramberî wê bo me çikin. Beramberî wê çi kirin? Beramberî wê gotê bo dewleta çêkîn. Belê. Kewate tu dibêjî Kurd neşareza bûn hilbijartina hevpeymanan da tû demî da. Ewan ewan digel Îngilîza şerê dewleta Osmanî kir. Yanî xudanêt Mekeh û Medînê çûn digel Îngilîza û Fransîya tensîq kirin şerê xîlafeta Îslamî kirin hîngê. Baş. Em çûn me şerê wan kir. Demî dema Me ber û baş kir. Doktora Viyanê jî bi kurtî eger tu bixwazî nerîna xwe bêje. Belê. Belê. Bi rastî ez heta radeyekê digel doktorî me li ser fakterên navxweyî fakterekê zor zorê giring e. Bes bi heqîqet eger em berê xwe bidîne mêjûyê ji fakterê derekî ji dewrekê karîgertirê hey û boçûna min ew dewrê karîger berdewamiyê dê ditê û ev dîfaktoa dewleta Kurdistanî dê dirust bit. Serdem ji serdemê wê çendê ye û ez ê amajê dime êk tiştî li sala 1945 wextê Neteweyên Yekgirtî hatine teşkîlkirin tenê 51 dewlet hebûn bes vê gavkê 193 dewlet tê de endam in. Rûsya bî 15 dewlet, Yugoslavya bî şeş dewlet. Vê gavkê serdemê qewarêt biçîk biçîk e û ev e di berjewenda dewlet zilhêzê dîtin de ye. Ez ê zetir demî de te diktor e ez dixwazim yanî van mêvanên gel me de mafê we jî nexwîn. Belê fermo bes xwe danî astil destpêkê û pirsyara te jî arasteyê kê dikey? Pirsyara min arasteyê her sê mêvanên me dikem. Belê. Aheng abornas im. Doktorî amaje pindê kir gotî Me hês nebûye. Kî ji doktor? Doktor Hewarî? Doktor Hewarî we got belê. Gotî me hês nebûye dewlet pêdivî hêzê heke ez bi xwe wisa nabînim me hêz gelek hebûye lê êk êk rêziya nav mala kurdî nebûye ji destpêkê heta nûke. Du mamosta behsê aboriyê kir doktora aborî ya erê hikûmeta Herêma Kurdistanê an Kurdistanê hemiyê çi kiriya sed salê çûyî de ji peyama Sakizbûka heta nûke. Êk du Ew zemîne ew zemîne xweş bû ku bi şansê Herêma Kurdistanê ew e gaz û nav derkevîtin. Erê eger nederketba. Kurdistan da behsê dewletbûnê ket an behs serbixwebûnê ket. Belê doktor belê doktor Hewar ev pirsa arasteyê te hate kirin ez dixwazim ser vê ez jî tiştekî bêjim. Sebaret eger em behsê şerê DAIŞ'ê bikin nûke Kurd faktereke sereke ne di vî şerî de hêzeke karîger in. Eger em behsê behsê Sergîrî Lavrov wezîrê derve yê Rûsya û John Kerry wezîrê derve yê Amerîka bikin. Tu nabînî rolê beriya sed salan yê Marcus Sykes û Fransa Pîgoy ew ê wan digêra niha ew yê heman rol digêrin di darêştina Rojhilata Navîn de? Dirist e. Ez do nuqteyekê zêde kem ser kak Doktor Fazilê yanî gotê ku ew dewletê bo me dirust nakin an ku netewê tê girtê munazimat. Demê me gelek kêmê maye hindî bi Ezmûnê noto êkê kê bo me dirust kir? Mu ne noto êkê UN qirareka taybet derêxist 688 Çi mane det eger di wî serdemê wane eve baştirîn delîlê wê çende ku ewan ev tişte ev ezmûne nûkeyê me ye heywan bo me dirust kir bi serahet kake bêjin belê ev ew ya dî bo pisyara te bo mesela hêzê yanî hêza siyasî yani ew hêza siyasî ya ku ya di astekê pêwîst de me di wî serdemî de nebûye ku bi rastî muberrirek bît yê gelekê giring û esas wekî ereban û bi taybet wekî tirkan ku şerdemê serbexwiyê dibêjine sala 1919 heta 23 Ataturkê şiya Dewleta Tirkiye hevçerx dirust bikete ne Kurdan ew tişte nebûye yanî siyaseta Kurda ji serkirdetiya mercekê yê girtî nebûye pertobela bûyne wekî doktorî îmaje pê kirî. Bo pisyara te çawan Sykes Picot rêkkeftinê di navbera xwe de dirust kir Evrûke jî Kerry û Lavrov jî rêkkeftinê di navbera xwe de dirust kirî belam rêkkeftin pêwîst e li gor waqi'ê bihête guncandinê. Ew waqi'ê Sykes Picot ku hatiye kirin vî serdemî de Yê digel nûke bi temamî cêwaziya xwe ya heye. Me divêt û nevête. Cêwazî çi? Ev rûke êk ji wan xalêt here serekî yê cêwazî bo nimûne em behs ser bikein. Em piçek behsê dezgehet ragihandinê bikin. Ev rûke xelk li Ewropa deselatdar e. Ne elît. Rojhelata Naverast de elît deselatdar in, xelk deselatdar nînin. Anku vêre destpêka demokrasiyê ye, belam li wêre demokrasî tespît in. Baş. Gotineka gelek can, gotineka gelek can ya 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 kesayetiya navûdengê Middle Eastê ye dibêjîtin xelkê Ewropa li wê çendê tirsîtin ku demokrasî li Rojhelata Naverast ser ser negirîtin. Belam li Rojhelata Naverast de siyasetmedar ditirsin ku demokrasî cêgîr bibîtin. Yanî girîngî ev e, meseleyê ev e. Divêt em vê çendê îstîxlal kîn, eger tu mecalê bidiye min. Li ser vê çendê divêt em vê çendê îstîxlal bikîn. Eger em berê xwe bidînê ew tiştê ev rûke me di waqiî de hey. Me tewerê sunniyê hey ku bi kerekê herîmî ye. Belê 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 berjewendî em çênî bi xwe ve girê bidîn. Ewana tewer ew xelkê tewerê sunniyê hey, projeyê xwe yê hey û divêt projeyê xwe cêbecê biket. Tewerê şîîyê hey û ewî jî projeyê xwe yê taybet yê hey divêt pawanxwaziyê biket, divêt deselatê dirust biket. Dîsan li vêrê Kurda bi tenê nav herêmê de, di nav iqlîmê bi xwe bi xwe de çi tewerê di xwe pê ve nîne. Tenê û tenê dimîn te ve ku em girîngiyê bidene ew ê mesela demokrasiyê, ew ê rewta aştî û demokrasî ku li Ewropa heye û cêgîr bûye, ne bo vî demî eger Ewropa harîkariya me biket yan ji layenê nêvdewletî ve piştgîrî bête kirinê, ne ser xatira me û ne ser xatira viyana demokrasiyê bo me ew dê piştgîriya me kin. Ji ber hindê ku dahat û de piştî çend çendeyekê dîtir belê Rojhelata Navîn de sîstemê dîktatorî hebit û li wê rê ji aştî û demokrasî hebit, li wê rê tiwêjek ji layenê komelayetî veke tu berê xwe bidiyê, li wê rê vê gavkê kêşa nebûna zaroka ye heyî, kêşa kêşa civakekê piçek nîv dane emrê heyî, li vê rê gencekê xwîngermê serkêşê tundûtîjiyê hatiye perwerdekirin heyî. Aya eve eve metirsî nîne bo Ewropa? Aya nabite metirsî bo Ewropa ku pêçewane bibit? Belê, demê me gelek kêmê mayî diktora, diyar e gelek pirs jî me mane. Ji ber hindê, ber hindê gele gele giring e bo Yeketiya Ewropa ew piştevaniyê ji Herêma Kurdistanê biket. Boçî da bişêt pêşrewiyê yanî rêkê li wê tundrewiya di nav Rojhelata Navîn de werarê dikit bigirit ku neçite bibite metirsiyek li ser Ewropayê û li ser asayîşa Ewropayê. Doktor Fazil. Fazil, yanî eger em behsê hewlên Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bikeyn niha ku bi germî babetê rîfrandomê azirandiye û hewlê tu yekê detin ku rîfrandom bête kirinê û serxwebûna Kurdistanê bête ragihandinê. Diyar e ku rîfrandom jî mafekê rewa her miletekî ye. Dîtina te eger rîfrandom bihête kirin yan jî li Herêma Kurdistanê çend zemîne li bar e ji bo kirina rîfrandomê eger rîfrandom bihête kirin aya dê li deverên veqetiya ji Herêma Kurdistanê jî hête kirin? Helbet ew xwe eger tu vê Herêma Kurdistanê sinorê tu yên weke bi xwînê têne dariştin bi rastî. Yanî ew 1700 800 şehîd me yê dayîn heta nuha sinorê ji te bi duristî temam nebûye bes ew sinorê vê gavê hatiye çêkirinê xilas ew sinor e. Wekî dî jî ez bawer nakim yanî. Kewate li wan deveran jî dê rîfrandom bête kirin? Lazim e bête kirinê çunkî çunkî ew deverê pêşmergeyî standî xwe dûmayekê bi saneyî tenazulê jê naket. Ew ew devera bi xwînê hatiye standinê lazim e bi xwînê jî bidîn xwe nabit em em tenazulê jî bikîn. Me bi hezara şehîd dabin bo bo vegerandina erdê Kurdistanê careka dî tu hema bi saneyî tenazulê jî bikî yan ser ser tiştekî ewa dî. Welew siyasetê de her tiştek mumkin e. Bes eva cenabê serokî dike tu xwe dûmayekê dê ew ya rast derkeve tu eger me ew delî vej dest ja tu bawer kî ka çawa vê gavê em Em nifirîna bapîr û babêt wan jî dikîn bêjin li wextê Sîver û Lozan û Ewadiyê li astekê bilind de nebûn. Vêce nevî û nevî çîçirkên me jî dê nifirîna li me kin ku ev roke em di wî astî de nebûn ku em em li dor serkirdaya xwe rawestîn û referandûmê bikîn û piştîngê şer'iyeteke referandûm xwe referandûm çi tişt e? Referandûm ew e tu bêjî dinyayê miletê min digel min e divêt em em azad bibîn xwe û ev e Ev em evê nekîn, tu bawer kî em dê şermizar bîn di mêjûyê de. Belê. Doktor Hewar, eger em behs li helwêstê serkirda û partiyên siyasî li her çar parçeyên Kurdistanê bikin, ev rûkek ku delîvek li başûrê Kurdistanê hatiye pêş, behsa rîfrandomê tê kirin. Yanî bi giştî helwêstê partiyên siyasî yên kurdî, helwêstê serkirdeyên kurdî li ser vê mijarê çi ne? Xwe ev xuya diyar e, her kes dibînîtin helwêstê Partî Demokratê Kurdistan gelek gelekî wazih e. Yanî berê Serokê Herêmê Mesûd Barzanî bi dehan carî îca û îmaje vê xalê kirî ke, Referandûm mafekî rewa yê gelê Kurd e li Başûrê Kurdistanê ku evrike pêwîst e di vê salê de bihête cîbecî û tetbîqkirin. Ev gelek diyar e. Yanî me evrike du proje cuda yê te. Serasê çar parçê di Kurdistanê ehzabê siyasî du proje cuda yê te. Projeyê partî me yê heye gelek wazih e diyar e ke bi rêka referandûmê xelkê me xwesteka xwe berz biket bilind biket ew jî şik tê de daxwaza serbixweya Herêma Kurdistanê ye. Belê eger em behsa partî yanî bi giştî em behsê tev parta siyasî bikin belê. Belê projeyê diyê pkk e dibêjinê. Ku behsê statûeka taybet ketin an ku îdareka Kurtî doktor demê min gelek kêm e maye kurtî yanî êkdengiyek heye? Nexêr bi boçûna min êkdengiyek nîne di vê vê ewcê de belam em bihên ser başûrê Kurdistanê rawestîn ka aya çi taybetmendî girîngiya xwe ya heye ke bi taybet di navbera ehzabê ku ku derece êk de ne. Belê dem gelek kêm e maye doktor Hewar bi boçûna min êketî partî di derece êk de gelek ehemiyet û giringiya xwe Baş doktor Evyan yanî ez dixwazim nêrîna te jî bizanim yanî ser vî babetê. Yek cumle xwe kurtî belê belê. Yanî xilasbûna gelê Kurd li başûrê Kurdistanê di destê Yeketî Partî de. Eger ve her du ke pêk ve kar bikin dê proje referandûmê jî sergirîtin û her wisa biçûnim ez Doktor Evyan çi bête kirin da ku yek dengî wek helwêstî li ser vê pirsa referandûmê bite kirin? Ez dibînim ev waqi'ê Em tê de dijîn gelek gelek fakterên navxweyî yê girîng e, êkdengî, şer'iyeteka yasayî, şer'iyeteka siyasî zêdetir dit, hêztir diêxit, gelek gelekê muhîm e. Bes heta eger ev êkdengî ye ji nebit boçûna min a taybet, ev proje henê, ev proje henê dê ête encamdan û dê dewleta Kurdistanê ête vegerandin. Çunku eve ne evro ye şol bo tête kirin, eve 25 sal e şol bo tête kirin. Da evro ke berew referandûmê biçîn da sibehî welatekî azad û kurdekî azad serferaz Kurdistanî serferaz ava kir. Zor spas bo Doktor Hewar Nêrwey mamostayê Zankoya Rosa bo Doktora Viyan Silêman spas bo hewe Doktor Fazil Emer spas ku wek ne evrket gel me da bû dîsa zor spas bo we min xwest demî bidime hewe diyare demê me yê kurd bo bi dawî hat. Di roja sê de ji dîbeytên taybet li ser pirsa sedsala rêkeftinama Sykes-Picot li bajarê Duhokê dîbeteke taybet hate pêşkêşkirin. Ji van e hevkarên min sibe li heman dem li bajarê Kerkûkê dîbeteke diya taybet bi rêkeftinama Sykes-Picot ve gel we dabin û pêşkêş bikin. Ta demekê dî bimênin bi xêr û xweşî û xatira we. For peace and freedom in Kurdistan. Ya ba tewaw bibîn û nemînîn ya ebî berew serbixweyî.